Li gel min e xwişka wan çar şehîdên ku di bîstê Adarê de ji aliyê wan hêzên ku ew kuştin ji ber vê xistina agir ve niha rasterast li gel min e. Avrêza yan jî Avrêzan Îbrahîm ku ez bêjim navê te şaş nebêjim dema te gelekî xweş be. Serê we sax be destpêkê ku ez ji we re bêjim. Bes ez dixwazim destpêkê tu ji min re behsa wê bûyerê bike. Demijmêr çend bû? Çawa çawa bû ku hatin ew mesele çar birayê te şehîd xistin? Hinceta wan çi bû? Ji ber çi ew kuştin? Dengî min tê we berî ge? Belê, fermo. Tamam. Ev no gî hicet bîn. Sê bira birakek û birayê wan a mezin û lewê xwe û jinê xwe va li ber êrê niştibîn xwe germ dikirin. Ewelî zilzalê de î hatî cindirêstê cindirês teswîr kiriye wextê zilzalê de dîn malê pêşmerg arê xwe li derva da didan û haletê me gî ser bi ser gî nasin kesî xerîb tê tune ye. Gî li ber êrê diniştin tirsê zilzalê de me karî sê zilzalê hîn ji bêrî nekiriye me zera ki ji me re çêkirin birînê me ecer kirin. Em wana musemehe nakin. Me got birayê xwe ber êrbî birayê mezin û di du hatin eskerî ji cêşê şerqiyê hatin li wê birayê wana çûçek berî wê bi nîv saetekê aha va di vê qatiyê de ar vê xistibîn dînabîn ser bînayê. Îştê ar di vê qatiyê şîr de vê xistin hatin kuştin çar tene mere bi destî dijmina bi destê xayîna hatin kuştin. Îştê vê qatiyê şîr Yanî agir di wê qutîka şîr de hatibû pêxistin ji ber agirê di wê qutîka şîr de hatin kuştin. Erê, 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 belê, belê, vê qatiyê şîr da, evna dîna bîn ser bînayê û li jêr jî rûniştibîn lawê birayê ê orte, lawê birayê Ferhedîn, bes Belê. xwe kişta ra ew bikim. Belê. A heval ber êr bî. Aha. Heval Nezmiye va birayê mezin e. Belê. Heval ber êr bî. Belê. Avayî eva Hemûdê ye. Hemûdê eva jî lawê Ferhedîn e. A heva jî bi sûret wadih ji we rankî. Belê, belê, gelekî baş e. Tamam. Serê we sax A be. heva jî lawî Ferhedîn e. Eva Ferhedînî pêşmerge gî nas dikin. Cindirêsê gî de merûf ne û gî zanin. Belê. Şebabnî, xortinî pir fiqare ne. Hemûdê ar di vê qatiyê şîr de ser bînayê xwe Ê hewşê xwe xira bîne, bînayê xwe bes nehedimiye, malê xwe gî seqet bîne. Serxaniyê. Ev rêzan ger ku ez wê bêjim dema ku hatin yanî çi dixwestin ji we re gotin çi? Gotin wî agirî vemirînin çi gotin? Na kê gotin vê arî ser bînayê kê ê dixwatiyê şîr de vê xistî gotin kî ye? Bi apê Hemûdê re we gotin apê Gêndil ber malê xwe arda daye gotî rûniştine gotî kê arda daye wan jî ji tirsê xwe re gotî em nizanin gotî wî nizanin benê xwe li êr xistin ez şahîd bîm ez ji dîkanê derdiketim dîkan zêwiyê cem heharetê daye ez ji dîkanê derdiketim min dît du eskerî li cem ne û min dît bes dengê xwe tê ber û jinê şehîdan pirs kir gotin me re gotin kê arda daye got me gotî tirsê xwe re manê mişkile nebin îro lenî mihê azarê timî hezniye li ser me me gotî em nizanin bi wextê me gotî em nizanin penê xwe li êr xistine û li birayê wana mezin li Nazmî aha vayê sûretê gêndiz jî ez pêş wakim li bi kevir rakirine û bi sîlê rakir bi kisa bi ser çavê Nezmî ketin. Wextê bi sîla bi ser çavê Nezmî ketin, lawî birakî gênde Hemûdê vê şebê çûçik hîn dew heft salî ye, neketî dew heşta. Heva ji wê de va tê dibînin apî gênde dixînin. Wextê li Nezmî dixînin, Nezmî radi. Belê. Belê temaşevanên hêja ez dibêjim peywendî hindek pirsgirêk did hebûn lê ev avirêzan Îbrahîm bû xwişka wan çar qurbaniyên ku di şeva Adarê de niha hazir e ez xwazim berdewam bike belê avirêzan xan ger ku tu dengê min dike fermo berdewam bik. Tamam tamam bes deqokê min re be şebeke şebeke zayîf bî bes deqokê ez bigawirim. Baş e. Wekî ku wê anî ser ziman, agir di nava qutiyeke şîr ya zarokan de pê xistibûn, li ser banê mala xwe jî danîbûn. Wan çekdaran dîtiye ku agirek li ser banê wê malê ve hatiye pêxistin. Fêm kirine ku ji ber Newrozê ye û ji ber êvara Newrozê ye. Ew agir di qutiyeke şîrê zarokan de hatiye pêxistin û li ser wê derê. Vêca ew jî behs li wê yekê dike. Niha avrêzan hazir e. Avrêzan Belê. Ti dengê min dike. Ez wê yekê ez dixwazim tu yekê ji min bêje. Belê. Kê fûla çûçik. Tamam. Û di qatî şîrin û qatîkek çûçik vanê fûlan e. Qatîkek çûçik ê fûlan e. El muhima hatin nav çavê Nezmî ketin Nezmî. Belê. Berî niha we ew hêz dîtibûn. Ew hêz kî bûn? Çi grûb bûn? Çend kes bûn? Wextê hatine vê ra silev deng kirine kê agir vê xistiye dudu bîn. Gotin kê ar vê xistiye wana jî gotin em nizanin gotin û î nizanin penê li êr xistin û bi biksa bi ser çavê Nezmî ketin birayê wanayî î mezin î li ber malê xwe rûy niştiye. Kî bûn kî bûn ev Rêzan Xan? Kî bûn? Ez dixwazim Di dij cêşî şerqiyê bîn. Belê. Çend kes bûn? Di dij cêşî şerq. Di do bûn? Di du bîn di du bîn cêşî şerqiyê bîn erê wana got em nizanin dema wan got em nizanin bi pena bi boksê li ser çavî Nezmî xistin û Nezmî û lawê xwe Hemûdê va rabîn her di girtin. Her di girtin wan jî lê xist wan jî lê xist û xwe ji dest wana filitandin û revîn. Dema ku revîn kêlek wana bînayê xwe re bûye kevir li wir li erdê pir ne. Ew wana jî rabî bi kevira havêtin ser serî Nezmî. Dema ku me cinazê Nezmî hanî çavê Nezmî a heva vekirî bî darbe li ser xwaribî bi leza qê girtibîn. Zalimit zalim kafirit kafir ser çavê xwe vir gî werimîbî serî Nezmî şikandibîn û birabî layê birayê gênde Hemûdê jî xortê biçûk a heva radibê ji wê de vatê dibînê li apî gênde û layê apî gênde dixînin. Radibê ew jî vê re har dike bi kevira bi dev ser wana dikin Ew xawîn in, ew zeîf ne, wan nikanin bi desta. We piştî wê çi kir Avrêzan Xan? We piştî wê we çi çi we çi kir? We dengê xwe gihand kê? Hûn çûn cem kî? Yanî we bi xwe we çi kir? Wextê min dî ez çûbîm dîkanê min dî penê li êr xistin û bi kevir û dev serî kirin. Robî ez bezîm ez hatim birayê wî Hemê Aha va eva zavê me ye ne xakê ne bira ne xakê gêndê me xaletiyê min in her çar. Aha va eva lawê xaltîkê min û zavê me ye. Belê belê belê. Mêrê xwişka min e. Aha gelekî. Rabî heva rastî me hat heva em gît haret kê danê yanî gî sed 200 metr mabînê me de tune got çi bîye min got xwe birayê xwe gîne û hewa da ket û ez jî hatim qa me qerik li kêlek me heye min got ez min çil deriyê wana xist min got belkî werin fîşeka bani da bavên evna ji hevdi veqetin bi me re harikin çîmkî me got belkî ele we ese zirar bi kesî nebê û ez hatim min gî negiştim me pîşê qêpê min qapî wan xist min got xwe bi cîranê xwe gînin malê pêşmerg şerqiyê şerê xwe di wana didê û min hîştin û arevîm dengî fîşek hat hîştim û arevîm qapî wana Zat cerkê zilzalê dayê me çadir pîşik xaniyê malê bavê xwe me emî li wir ne çadirê min û xakê min li kêlek hevdî ye. Ez revîm pîşik qapî malê bavkî min. Wextê ke ez revîm pîşik qapî malê bavkî min dî fîşek avêt û nerevîm. Û bî dengî dengî sîleha. Kulfetê min jî li wir nabî vê re gotî berî sîleha bavên wextê ez dihatim û min qapî me qir xist Kulfetê min jî rabûye digotî hemê were hevna hevna îro ar bîne. Şerê vana li ser xwe bişûn birayê wî Nezmî û jina wî gotî ew ew derabiya daxînin. Derabi daxistine û Hemûdê lawê Nezmî xilas kir dayika wî kir hindir û qapil ser girt got dermê tê Nezmî di kura de derketiye dengê birayê xwe 20 û derketin. Hemê nizanî çi heye, Ferhedîn nizanî çi heye. Wextê dengê fîşeka 20 Ferhedîn li mal e Êkê were cem e binî çadirê rûnê, çimkî cerkî zilzal e nêwirin malê xwe de xewkin, hewşit xwe xwe re bîn hewş bi kirê birine lê newîrin tê de rûnin, newîrin tê de xewkin, dihatin çadir pîşê qapî derî malê bavê min e, me giyal wirna bi hev re xew dikir. Çiqa cî teng bû em em ji hev di nediqetîn. Îlne ji miriniyê em ji hev diqetîn. Piştî wê çi çêbû ku tu ji min re behsê bike? Piştî wê me bes dengî sîleha 20 û em ketin hundir û min got kulfetî xwe re min got seke nasê te ehbabê te ji vana hene vê re dibin il xal telefînê ke eva mezinê vanayê şerqiyê ye ewa zirarê xwe bi me nebî me got belkî werê biskinînê ê me can neket me ji wî re lêxist nebî ji yekî din re lêxist got ecele xwe bi şebabê me gîne li malê pêşmerg dixînin şebabê di we şerqiyê li malê pêşmerg dixînin got ecele xwe pê gîne û telefîn me girt Hîn em neketine hindir, layê birayê min umrî xwe 11 salî heye tune ye. Hat go anê, go mama, go werin xwe bavkê min gînin, bavkê min li erdê xistin, bavkê min kuştin û dê girî. Belê. Em bezîn derva min dî zarok ber derî malê bane derwîş e û eqres e. Min dît didê qesiye û ev derketin çavê min cenaze ket car sikil erdê nem giştin ne giştinê sê dîn ezmî ra kiribîn ezmî bî birin îsaf kirin ewa emelet devkê gendik gî xirabî bîn gî derketibîn medê wî farit jê ra kirin nemeşî yanê gelek emelet jê ra kirin gelek xwîn dan wî em û Fehedîn û Hemê va me dîn vê sê şehîd na me li erdê dîn em giştin û bî bar barê me me got werin îsaf îsaf e ban dikim Hemê Hemê e ban dikim Ferhedîn e ban dikim Hemo diyek ra navê me zanîn hatine kuştin dema me dî Ferhedîn bi bi lê xistin li wirna virna mêjiyê xwe derhatibî Ferhedîn derketibû got ez em deng e dengê fîşeka 20 hezarim li lawê xwe xilas kim neçûbîn şer bikin çi gazem lawê xwe xilas kim hemê hat ji wê de va hatî gotê ez herim cem meqerê malê wana li hember meqerê ye ez ê vê re bibêm hêdî bibin mişkile ne gerek me ne hebê hîn ji wê de va tên hîn ji wê de va tên gî remê resas kirine reşen vekiribîn xayîne dixayîn ewna revîne dema ku wextê gi revîne ji revîne bavikê lîvê ye sîleh hazir dest wana çûne meqerê gur me meqerê ehbabikî heye em bi kesî re denakin gur xeber ji me re wana şandine û yekî ji wana navî xwe Ebu Ebdellayê bi me re îsaf kirin sûn dixê dibê hatin cem me sîleh xwestin gu hîn şerî xwe jî di me dan gu me sîleh nedan wana ê bavê wana ji para va gur wekî dibê şahid eyan ji cîrana bavik ji para va Ebu Ebu Hebîb hatibî sîleh hazir kiribîn dabîn dest lêw hev meczera mudeber bî ku kine sidfê bî kes mebên vê meczera sidfê bî Hev meczara gîm û debar bî û ji wana re bî. Bes çi dijmanitî xwe bi wana re hene me ew fehm nekir. Çi sebebe heye me ewa fehm nekir. Dema ku me cinaze me rakirin wan ban dikin yek ranebî. Me gî rakirin em me bi destê xwe rakirin. Kincê min heta nînaka bi xwîna şehîdan e. Ez dînanim heta nîgem xwînê şehîdê xwe em dibin em heqê xwe dibin qesas em dixwazin heta îdam meydanê li şûnê şehîdê me em wana dibînin eva lefiha gî bi xwînê wana ye em dînanin heta nî em heqê xwe dibin me birin pîşê me birin misteşfê Tirkî û em çûn bî hêl hêlê me wan ban dikin gotin mekin xêre me dî girîn tişt fêdê li we nakê xakê me gîştê xakê me kê xwe bikujê emînekê xwe bikujê Jinê Nezmî giştik bi wê tûnî min xwe çişkî girt û min xwe çişkî êdî kir min got birayê min bes fehmî min ke got xweş e yek xweş e min got kî xweş e got Nezmî min got êdin çavê xwe damrand û wê berberê me li wê ortê û em derketin ji misteşfê pişê misteşfê em sekinîn çîçik nema îsaf hat got em kê Nezmî îsaf kin makînê îsafê birin meşfel eskerî li Efrîn. Birin meşfel eskerî li Efrîn Nezmî Rûkê li wirno şevikê di wir de ma. Em we jî pîşê misteşfê man û bes em didê girîn em nizanin em kê çi bikin. Kes li me nepirsî kesî xudan qil me nekir. Kes negot ev na mirin ev na mane. Kesî ne ew nehatin vê meselê nekir. We xwe gihand berpirsên Efrînê ji encûmenê ji hikûmeta demkî Yanî hetanî niha kes peywendî bi we re nekiriye di derbarê vê yekê de? Ne kes nehat cem me, kes nehat cem me. Dengî vê sîlehnogî îşik çûçik bê gî di gî de re îstînfar dikin. Hoqo dengî sîleha di sewanî û di dinî elem gî kombî kesik me nedî. Aliyên aliyên Kurdî ez behsê dikim Avrêzan Xan. Aliyên Kurdî meselen enekesê rêveberiya xweser kesî peywendî bi we re nekiriye? Me kesik nedî. Me kesik nedî lilesef lilesef xaba zanûne bilkul wekî dibin. Me kesik nedî em pîşê misteşfê bûn ha qasa me dikir qêre gotin em ê meşikê bikin me cinaze ji wan re êştin gotin werin cinazê xwe bibin me got mirên mirin şûn da we kuştin şûn da em kê çi bikin herin bila cinaze jî ê we bin em cinaza jî naxwazin em xwîna vê şehîdna dixwazin ber malê xwe bîn ber malê xwe rûniştibîn. Avrêzan Xan, hûn daxwaza xwîna şehîdê xwe ji kê dikin? Hawara xwe digihînin kê? Em ji hey'a dikin, em ji hey'a dikin. Me çû xwe teslîm hey'a kir, Hey'et Tehrîr Şam. Em çûn cem Yanî we xwe gihandiye hey'a, hûn çûne cem wan? Em çûn wextê ke em çûn meşik basît me li sûkê çarşiyê kir. Hinek ji Enasir Şerqiyê Hatin êkî xwe hicûmî me kin û çûn sîlehet xwe hûynin. Me got xortê xwe me girtin, me got şer xwîn ji vê pirtir ne gerek me ye. Em fitilên pîşê me ji fe Tirkî heya em fitilên pîşê me ji fe Tirkî rabî cinaze çekirine derva. Em li xwe heyrîn em kê xwe çi bikin me got xêrî colenî kes me xilas nake li enî me kes li virna li kêlekê xwe nedî û hino hino bi gêçê qulbara deng kir gotin werin em misteid in we îstîqbal kin Eger we xwe guhandibe Colanî, Colanî çi ji we re got? Çi ji we re kir? Walla Colanî gî kir. Colanî cinazê me îstîqbal kirin, Colanî cinazê me şuştin, kefen kirin, em gîl cem xwe îştin, nizanîn em çû kirin û qîmetê me wekî dibê zanîn. We got Colanî nîv şevê Xwedê hat cem me, gotin birînê we birînê me ye, îşekê we îşekê me ye, em we bernadin. Em heya niha vê îtîsamna em çê dikin hewna nêtên me hîmaye nekin em newêrin û heya niha ji şerqiyê da tehdîtên me. Heya Yanî niha daxwaza we eye daxwaza we ew ye ku ew kesên ku ev kuştin kirine bên dadgehkirin. Îdam meydanî. Belê. Wekî wekî wana kirî û badî lawê lawê xakî min dew yek salî hat got xaltîkê min got ha got badî got gî kuştin got min dî got min dî bavkî min li erdê ket got badî gî kuştin xilas kirin opê gênde ravî bî lê opkê ravî bî ser tirê xwe kiribîn pişt tirêrê ser tirêrê re xwe havêtin û kuştin got bi lingê wan kişandin dînan çekirin kêlekê hevde û gî reş kirin jin da. Dilê wana hênik nebî heqû did heqû, dilê xwe hênik nebî tekra gî reş kirin. Canê wana kiribîn misfayê, misfayê. Gî qurşîn bîn. Niha çi hêz, çi çekdar, hêzên çekdar li Efrînê hene? Belê niha çi hêzên çekdar li Efrînê hene? Ew ê şirqiyê hîna li wê derê ne? Jinê dixwe li viranê yek jinê di wana tehdîda ji me re dişînê bi bi cîranê me re dibê hev çi mehzele ye niha derê tesele bibin em ê hesabê we yek bi yek bi we din. Yanê hetanî niha tehdîd ji me re tên noka tar den dikin me tehdîd dikin erê. Erê we gefên wan gihand Colanî ku meselen va hindek ji Şerqiyê meselen tên me tehdîd dikin we gefê wan gihand Colanî çi ji we re got? Me xeber da wana û ilmî xwe gîda hene û gîda zanin ew kê muhawele kin ew mucrîmîna bibin cem xwe di meddê di virna de qanûnê virna de wek qanûnê tirka ye qesas tune ye îdam tune ye yanê. Bes ew na, ew na, ê me welîdê 2004 sîlehê bi dest din werin medeniyêt kurd bikujin, qanûn jê re heye. Ê me, ê me kezebê me hênik bikin, kezebê me hênik bikin cem wana qanûn îdam tune ye. Lîzelêk em dibên teslîmî heyekin qesas cem we tune ye, em dixwazin teslîmî heyekin, heye soz da me teslîm bibin êkê îdam meydanî kin. Belê, di nerîna te de ew çekdarên yên şerqiyê bi taybetî ew ê ku ev yek kirine niha li ku derê ne? Walla ez nizanim. Hin revî ne, hin jê revî ne û hin jî yanê di malê xwe de ne bîcûz dernakevin. Nehatine girtin? Id mucrimîn sisê hatine girtin, bavê wan nehatî girtin, Ebû Hebîb nehatî girtin, Ebû Rûcene yek navê xwe heye, ew na bi hev re ne, ev emela mudebber e, em dixwazin emniyetê Colanî me tune, em dixwazin ew na teslîm bibin. Ji aliyê wana de Ebû Hebîb û cemaetê gêndi vi arta kîvê re ne ez nizanim, li enî wê sîleh cahiz kiribî dabî dest lêw. Lawê gendî çûbî meqerê li hember malê xwişka me heye. Çûbî sîleh xwestibîn wana nedabîyê şerî xwe di meqer dabî gotî çima hûn sîleha nadin me. Ê rabîye bavê wana gur şewehê dil eyen gotin bavê wana sîleh dayîye û yek din vê re navî xwe Ebû Rûcene ye. Çend şexsê din vê re hene ez nizanim. Bes ê em zanin ev nayê gor em dibîsin. Jê jinê Nezmî filitî cîran dibê gotî qutilo merto reş û merto reş û merto jinê wî filitî bî. Xwe dabî ber dîwêr xwe dabî ber dîwêr cîran dibê gotine reş û merto yanî wî jî reşêş kin wî jî bikujin. Niha ez dixwazim daxwazên te yên dawiyê guhdar bikin. Hûn çi dixwazin? Daxwazê xwe teqsîr ji mile ji yacî kurda da bi şekil el am ez ehsaba dera ez nizanim miletî xwe ez zanim. Miletê Efrînê gî rabî serî me pir bilind e, em spasiya giya dikin û heya niha jî gî bi me re ne û îro dîsa î'tîsam ey li vira haretê sekim şebeke hebe ez ê pêş tekim milet hinek jê hene. Yanê zulmetiyê Efrîne va zulmetiyê pênc sala ye, pênc sala ye zulmet xilas nabê. Yanê em kê qîço em kê qîço xilas bin. Yanê li wed vir zêdetirî karîsî ye, foq il karîsî ye. Yanê wed li Efrînê li Cindirêsê bi zet û li mentîqê Efrînê tev bi tev wed virna netê tehmilkirin. Ji wextê zilzalê de karîsê zilzalê me ji bîr nekiriye heyanî niha. Belê ev Rêzan Xan niha li Efrînê û bi taybetî jî li Cindirêsê xwepêşandan hene, muzaherat hene niha, heta niha berdewam in. Î'tîsam in. Î'tîsamet hene mustemir ne heya em xwînê şehîdê xwe radikin. Bes gotinek dayika şehîde zilzalê de hene ez kê ji te re bêjim emanet kirim gotikê xeber dê bila elem gî bibîsê. Pênc şexs ji aîlê gêndê di binî enqada daman ew jî cîranê me ye. Ew jî gî nas dikin. Pênc şexs ji wana de dibin enqadê daman. Dibe hetanî du roja dengê qiçikê min dihat min şebabê min xurtin 17 salî hene. Me em kê derxînin aliyeta tên sîleh kirin serî aliyeta û merî eqrîbayê gende û gotin Kurd xenezîr. Nehiştine derxînin wana aliyet ji dest wana girtine heta meriyê wana ji Idlibê hatine ewna muselehine rûyê sisiyê derxistin gî kirine pare pare ji emelî treksa û êngî şixulîne. Ev emanetê dayikek şehîda ye şebabê gende wekî Yasmîna bînte qêmiş nedikir lê biniriya dîsa cêşî şerqiyê bî ez nizanim fesa êlid şerqiyê bîn dîsa vanê dibirna cem el haretê dîsa bi destî wana bi destê wana san qeydkêbê hatin kuştin bin enqada de bîn dengê wan dihatin nehîştin derxînin gotî kurmanc xenezîr in. Belê, niha ez dixwazim vê bi başî nas bikim. Ti aliyên kurdî peywendî hetanî niha bi we re nekirine? Na, me kes nediye. Baş, gelekî spas. Ger gotinek te din hebe tu dikarî bibêjî berî ku ez dawî bikim. Ez kê bêjim dibêjin we xêr xwe çek kirî colenî wî xêr ban dikin colenî bes tewdîh kê li enî me kes li kêlek xwe nedî hetanî noka hewtê me giştika me hedede hevna berê heqdî xwe hene heqdî xwe noka hîn zêde bîne yanê şûnê heqdî me zêde bibê heqdî wana hîn pir zêde bîye kanibin êkê xwînê me vexin. Yanî wa me yanî ha qasa mere hatin kuştin û ji pênc sala da mere tên kuştin, Samî kuştin, Silêmanî Topel kuştin, Reşîd û Lêwva kuştin, hevna û du şebab çeqelo kuştin, hevna ê tên bîrê min ez ji te re xeber didim. Gî ser meselê gênde hatin xewkirin kesî pê de nekirin. Me çû teslîmê Colanî kir, şehîdê di me nav dan xêre Av Rêzan Xan, te behs li pênc salan kir, ez dixwazim ji devê te bibihîzim. Ev pênc sal van hêzan li Efrîn û Cindrêsê çi dikirin? Qetil. Qetil dikirin. Diz dikirin, îxtîsab dikirin. Qetil, îxtîsab û diz. Ne malê me hiştin, tiştekî me nehiştin. Kuştinê em kê werin kuştin, vê dengkirinê ez dikim, ez ne xudanî xwe û nîv saetê me. Cuz ey lehza de werin min bigirin, min bixetpînin, qiçikê me bigirin, heyatê me li virna li Efrînê, li Cindirêsê, li mentîqê gî muhedded wed'e naka zêdetîrî karîsî ye. Hetanî naka em diçûn mekê cenaze teslîmî hey'a kirina ji vana bi motora pê me diketin ser çavê xwe girtinê di çavê wan re em zanin xayîn in li xortê me dinirîn kî bi me re rabûye û kî li kêlek me sekiniye menê paşinkê wana giya wer bigirin. Em dixwazin quwetek çê bibê werê me hîmayekê ne pêşmergê me hatin piştê me bi wana me kin bî şehîdê di me zate gotin xêrxwaziya Berzanî hatiye Cindirêsê Quweteke ji me re ye bes lilesef me kesek kêlek xwe nedî û bi wê hesretê çûyîn û bi wê hesretê çûyîn. Tim digotin xêrxwaziya me hatiye ele we ese piştê me ne piştê me yê bi wana me kin bê bes lilesef negihîştin wê ewê û ev jî yek ji wê qurşîna li sîngê xortê me ketine. Belê. Serê we sax be. Yanê Yanê êşekê dayika şehîda wên li ser îlamê wîn dibînin bes ne ribikî wextê de dikevin hundir ne ribikî wextê me sûretê wana pêş wana kiriye yanê ribikî waqe yanê çi qisa îlam heye gî derdixînin bes ribikî waqe û ribikî êşekê wana dernaxin dayika şehîda jinên şehîda îdrab kirine nên naxin. Serê we sax be, dawîn xemên we be. Her silamet bin, her di nava silametiyê de bin. Bi rastî jî niha ez gelekî li ser te tirsiyam. Ez her di hêviya ku wê. Heyatê me, heyatê me di xeteriyê de ye, weda zêdetirî kerîsî ye, munezemetê duwelî ye, hiqûqul însan. Ez nizanim ez kê bang kê kim, tu dengê me ye, tu ji ber me ve bang ke, bê miletî Cindirêsê, miletikî mezlûm e, şehîdê me şehîdê zulmetî ne, şehîdê bîstê azarê ne, agirê xwe nehiştin dadin, agirê xwe di dilê me de dadan gem tûlî umir ser bişewitin, wîn dengê me ne, wîn kê dengê me derxînin. Helbet. Ji ber wê jî me pewendî bi te kir. Bêguman ji dengê te her wê bi riya Rûdawê bigihêje. Ji ber wê jî me pewendî bi te re kir. Me dixwest bi rastî jî em rastiya vê mijarê bizanibin û. Êdî wekî min ji te re got, serê we sax be, dawîn xemên we be, her di nava silametiyê de bin, her hêvîdariya silametiyê em ji bo we dikin. Gelekî spasiya te dikim ku Avê Rêzan Îbrahîm xwişk û meta qurbaniyên bûyera bîstê Adarê li Cindirêsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Gelekî spas. Spasiya we dikim. Gule gule.